Ji bo karvedanên vê biryarê û derxistina Sûriyê ji lîsta welatên piştgirên terorê li ser Sûriyê û bi taybetî nerîna Kurdên Sûriyê niha peyamnêrê me Emced Kurdo ji Qamişlo bi me re ye. Dem baş Emced, biryara Amerîkayê di nav Kurdên Rojava de çawa tê dîtin û gelo em bêjin xelkê herêmê pêşbîniya bandoreke rasterast dikin li ser erdê bi taybetî ji aliyê aborî ve? Belê Salih dema te û temaşevana baş be bihêle ez bi nûçeyeke lezgîn bi te re dest pê bikim. Niha di vê kêliyê de Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê ji Koşka Gel li Şamê bi dawî anîna erka Hesedê wek hêzeke leşkerî ragihand û dest bi qonaxa siyasî kir. Her wiha hin çavkaniyê me ji me re gotin ku wê êdî Mezlûm Ebdê postekê di hundir hikûmeta demkî de bigire. Tê payîn ku em bêjin şîrovekarê em bêjin faîlê kurdî, proseya kurdî di hundir Şamê de birêve bibe. Lê ema ez vegerim ser pirsa te, bi rastî piştî 49 salan ji xistina Sûriyê di lîsteya dewletên em bêjin piştgiriya terorê dikin, bû cihê kêfxweşiyê. Îro rakirina wêna di nav kolana Sûrî bi giştî û kolana kurdî de bi taybet. Ji ber ku bi rastî di dema dawî de em bêjin rewşa aborî, xizmetguzarî gelekî xerab bûbû, rewşa welatiyan li vir xerab bû. Lewra îro yanî em bêjin gavek dîrokî ye ji bo xelkê ku wê rê li ber derfetên kar veke, rê li ber veberhênanên em bêjin biyanî veke. Lê li aliyekî din bi rastî em bêjin şopdarên siyasî dibînin ku ev gav ne bes e, ji ber hîn jî rewşa awarte ku di sala 2004 an de ji aliyê serokê Amerîkî kevn ve George Bush ve di bin biryara 13 338 de ya rewşa awarte derbarê Sûrî de hîn berdewam e û Serok Donald Trump jî di gulana sala borî de ev rewş dirêj kiribû, rewşa awarte dirêj kiribû. Lê di hemû awayî de em bêjin civak li vir kêfxweş e vê gavê. Belê, wek amajet pê kird Emced باسی کاردانەوەی خەڵکت کرد، ئەی پارتە سیاسییەکانی ڕۆژاوا بە دیاریکراوی هەڵوێستیان هەبووە سەبارەت بە با بڵێین ئەم بڕیارەی واشنگتۆن؟ Belê rast e. Yanî li vir nerînên partî û aliyên siyasî yên kurdî li vir nêzîk hev bûn derbarê vê biryarê de û dibînin ku ew biryarek erênî ye. Ji xwe di danê sibeha de em bêjin Fermandarê Giştî yê HSD'ê bi xêrhatin bi vê biryarê anîbû û anîbû ziman ku êdî ev gavek nehê ji bo rabûna welêt û pêşketina wê. Her wiha me xwest em li vir aliyên siyasî û partiyên siyasî bibînin. ENKS'ê ji aliyê xwe ve got ku ev gavek gelek erênî ye ji bo ne tenê ji bo em bêjin têkiliyên derve bi Sûriyê lê belê ji bo têkiliyên hundirîn yên navbera Kurdên Sûrî û hikûmeta Şamê de. Her wiha PYD'ê jî ev yek piştrast kir ku ev gavek erênî ye wê wê bandorê li proseya siyasî ya kurdî hundirîn bêtir bike wê êdî xetên siyasî wê bi Şamê re baştir bimeşin. Ji aliyê xwe ve ofîsa MSD'ê li Şamê jî piştrast kir ku ev eya wê bandorek pir mezin li ser rêkeftinên di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de bike. Bi her halî û di hemû aliyan de Kurd li vê dekê dibînin ku gavek pir baş e, wê bandorên wê çi ji aliyê aborî de ku kompaniyên Amerîkî wê li deverê kar bikin wek kompaniya HKN ku li vir dest bi veberhênanê kiriye û çi jî ji aliyê proseya siyasî de bi Şamê re. Belê Emced Kurdo, peyamnêrê me li Qamişloyê spas bo van zanyariyên te dayî me.